temaşevanên hêja em gihiştin beşa xwe ya sohbetê. Di vê beşê de em ê nivîskarekî ji nêz ve nas bikin. Kesê wî nas dike dike. Lê nifşa me, yani nifşa ciwanan, nifşa ku nû, gencên me, ciwanên me divê nivîskarên ku li dû şopa edebiyata klasîk diçin û xizmetek didin ji bo edebiyata klasîk ya kurdî were nasînê, divê em wan baş nas bikin, divê em ji nêz ve nas bikin. Kesên ku xebat didin jî divê meriv qedr û qîmeta wan jî zanibe da ku ev xebat çiqas zêdetir bibin ew ê hewqas dewlemendiya zimanê kurdî derkeve holê. Ez di wê baweriyê de me bêguman. Hêvî dikim hûn ê jî kêf û lezet bistînin ji vê sohbeta me. Kesên ku ku pirseka wî hebe, gotinekî dêne ser gotina me, daxwazeka we hebe li ser ya Facebookê, Twitterê û Instagramê an jî xeta me ya WhatsAppê hûn dikarin mesajê xwe, fikrê xwe, ramanê xwe di derheqê mijara me de tiştê ku hûn dixwazin bêjin hûn dikarin ji me re bişînin. Mêvanê xwe zê bidin nasîn lê mêvanê min yanî xebateka bi rêk û pêk bi dû ve dirêj li ser xebata edebiyata kurdî ya klasîk dike. Ne tenê ya klasîk jî em bêjin ji ber ku xebatên nûjen jî bêguman dertêne holê. Îro mêvanê min Îbrahîm Tehsîn Dostkî ye, niha jî li stûdyoya min e. Hêjayê min xêr hatî. Ser çawa re hatî. Tu baş rehet î înşallah. Elhamdulillah Xwedê ji te razî bit. Hêjayê min tabî em mesela em li Tirkiyeyê ne, xebatên yên Herêma Kurdistana Iraqê zêdetir em ji nêz ve em nas nakin. Yanî kesê ku meraqdar be, kesê ku ku di nav vî karê de be, elbet xebatkarên xebatkarên wê derkê, xebatên wê derê jî dizanin. Lê Tabî malûm e li Tirkiyê kêmasiyeka me heye ku bi tîpên erebî xwandina me kêm e. Li Başûr jî bil'eksê vî ye, ew jî ya latîniya wan kêm e. Yanî ew jî xebatên li vê derê ku têne kirine ew jî agahiya wan tune. Tabî li vê stûdyoyê heta ji destê me hebe em behsa wan dikin. Ji bo yê Başûr jî pir baş e. Lê îmkanê me kêm bû ku em behsa wê derê bikin. Lê Bi saya te hêjayê min ku xebatên zêrîn her wiha di destê min de ne. Ez ê em ê Îbrahîm Tehsîn Doskî ji nêz ve nas bikin. Berhemên wî ji destê min de ne. Ez bawer im berhemên wî neketine sikê valîz jî, neketine sikê ewkê jî xebatên Tehsîn Doskî. Ca hêjayê min. Ê ku te nas dike dike. Ê ku te nas nake, çi hinek karî xwe behsa xwe bikî, ev vê meraqa te ji ku de derket, te çawa dest pê kir, îro tu li kîja Astê te hêviyeke wisa dikir, nedikir? Em hinek te nas bikin hêjayê min. Serçava. Bi navê Xwedayê mezin û dilovan. Ez li bajêrê Duhokê hatîme ser dinyayê li sala heftê, 1970. Yanî nêzîkî emrê min bibite 50 sal. Belê. Xwendina min her destpêkê xwendineka dînî bû. Yanî ew jîngeha ez tê de jiyayîm dewroberêt min gelek jê mela bûn. Mirovêt min, nasêt min û li xwendinê jî seydayêt me hemî mela bûn. Ji ber hindê em dibêjin wekî bi erebî dibêjin cewekê yê dîndariyê de jiyayn. Yanî bavê te ew jî mela bû? Bavê min ne bes yanî xalêt min mesela bapîr dewroberêt me gelek jê mela bûn. Me ji wan em fêrî bêjîn jiyana edebî bûyîn ya klasîk bûyîn. Çunkî medreseyê dînî mela melûm e her kesek zanitin ku edebiyata kurdî bi xêra mela, bi xêra medresê ya hatiye parastin û gehiştiye me. Ji xwe şair û klasîk û zanayê me hemî jî tu ber xwe bideyê mela bûn yan şêx bûn yan feqî bûn. Ji ber hindê her zarokîniya xwe me guhdariya şi'ra klasîk dikir, qesîda dikir. Hebû yanî çi wisa hêja? Hebûn yanî qesîde hebûn dewroberê me qesîde dixwendin. Mesela rojê mewlûda minasebata hilkeftinê dînî qesîde hatine xwendin me guhdarî dikir hêşta zarokîniya xwe. Evê viyaneka yanî ya klasîkiyetê şi'ra klasîk li cem min peyda kir. Şairê yanî destpêkê me azêt wî guh lê bûyîn û şi'ra wî Mela Ehmedê Nalbend ku şairekî mezin ê devera Behdînan e. Her wisa Melayê Cizîrî, Melayê Bateyî ev denge hatine me bi dengê mela û feqîye û şêxa. Xwendina xwe ji ber ku xwendina min ya dînî bû ez nêzîkî kitêbê dînî bûm. Hizrek bû min çêbû eynî her ji destpêkê. Ji xwe destpêkê min hez ji xwendinê dikir gelek. Hêjta belkî ez zaro bûm li seretayî em bêjîn xwendina destpêkê min kitêb ez gel kitêbê hevalê kitêbê bûm. Piştî min berê xwe dayê. Turasê me yanî bêjin kulturê me çi klasîk bi çi bi kurdî hat bite nivîsîn heta bi erebî ya vê zanayet me nivîsîn mixabin gelek jê winda bûye gelek jê tozê girtiye gelek jê maye dest nivîs û me berê xwe de jî ev seydayê me meselen mamosta edîb ew ê karê nivîsînê dikin gelek ji wan xemê ji vî layî naxwin. Çunkî belkî hindek ji wan dîrî meselê dînî û ilmê dînî û îşa bin. Ji ber hindê min xwest ez di vê meydanê de kar bikim her ji destpêkê. Min ber bi alema klasîk zanayê me û yekemîn edîb, alim yê ku min digel berhemê wî nêzîk min kar kirî Melayê Bateyî bû. Yani hêşta ez Ha pêşiya Melayê Cizîrê Melayê Bateyî bû. Melayê Bateyî bû. Hêşta ez yani talebe bûm li universityê. Belê. Li Koleja Îlahiyat yani Şerî'ê. Hindek dest xeta û ketine destê min şi'rêt Melayê Bateyî tê de hebûn. Min berê xwe daye Melayê Bateyî heta hingî kesê şi'rêt wî kom nekiribûn. Hindek şi'rêt wî di rojname de di kovara de belav bûbûn. Bes nehatibûne komkirin. Tenê mewlûda wî ez bawer im wê hingê Mewlûd hatibû, mewlûd belav bûbû belê bes şi'rêt wî, qesîdêt wî yê cuda cuda ne kesê yanî baş nedîtibûn. Belê. Destpêkê min ji Melayê Bateyî dest pê kir. Yanî şi'rêt wî dane hev. Piştî hingî hêdî hêdî ez ber cîhana klasîka ve çûm. Destxet li nik Mela Seyda ji hevala hêdî hêdî me kom kirin. Ev e sîh sal tê heye yanî karê min. Nîveka karê min ez çêm bêjim. Çikî karê min vê nivîsînê ser du beşa tê te parçekirin. Beşek wekî me gotî klasîka, berhemê klasîka û beşê dîtirê kitêbê dînî. Berhemê dînî yanî nivîsînê dînî. Mesela tefsîra Quranê jî te kirê. Mala Quranê me heya ça bû sê du sê cara û tefsîra Quranê jî eve yanî ew wê ye eve tefsîreka dirêj e. Yanî 15 cild e. Heta niha heft cild ew cildê heftê ye hatiye çapkirin. Tefsîreka dirêj e yanî ez babet nizûlê û ehkamê fiqhî û gelek babet me tê de. Ev bi kurdî ye hêja ye? Kurdî ye belê. Te bi kurdî ew kiriye? Kurdî ye. Yanî me li ber e înşallah dibine 15 cild. Her du cizêt Quranê cildekî de. Vêca hindek berhemê min berhemê dînî ye jî. Sîreta pêxemberî silav lê bin min ya nivîsî. Sîreta sehabiya yanî çend sehabiyeka. Serhatiyê pêxembera û miletê diborîn wekî di Quranê û Sunnetê de hatiye. Mexsed min karê dînî jî de nivîsînê dînî jî. Ji ber ku zarokê me cîlê me yê nû gelek şon erebiyê baş nizanin. Jêderê me jî dînî hemî bi erebî ne. Em bînîn vê gavê ya ferq û dîn jî mesela hedîs, tefsîr, tarîx, siyer bi kurdî bêne nivîsîn. Ji ber hindê min nîveka wextê xwe yê daye wê jî. Belê. Hêja em ez ê tiştekî dibêjim. Mesela te dî çavkanî ku li hinek deran hindik bin û çavkanî ew bin ku mesela çavkanî ku ne elektronîk be ya jî meriv xwe bi rehetî bi ser înternetê jî xwe negîne îlla kî divê meriv here wê derê Meriv bi têkiliyan, meriv wan berhema wan ewka werbigire û meriv wan kom bike. Mesela mînak Melayê Batê de ku te behs kir, yanî helbestên wî, em bêjin qasîdeyên wî ya jî em bêjin ew ji xeynê mewlûdê, ewan tiştê ku hatin nivîsandinê ji ber ku Melayê Batê yanî zêdetir jî li başûr, şê li bakur her wiha berbelav bûbû. Yanî rehettir bû ku meriv li bakur xwe bigihîne hinek ewkî wî. Ev Kêmasiyeke li başûr yan jî ev hêzek dide meriva ku yanî kêmasî heye meriv dixwaze meriv bije li derekî bibîne. Kêmasiyê tijî ket. Yani li başûr jî bijîn devera Behedîna yan niket bijînê parêzgeha Duhokê. Ew jî her berdewamiya em şên bijîn berdewamiya Bakur e. Belê belê. Yani ziman lehce her kirmancî ye. Mesela vê gavê li Culemêrgê Hekarî li Wanê zimanê wan û yê Duhokê ferq nîne. Yani eynî wî ye. Cizîrê her wisa. Ji ber hindê destxet, destxetê kurdî li devera Behdînan gelek yanî hebûn û niha jî hene. Her çende gelek ji wan îhtîmala yê hatîne veguhastin bo Bexda, pirtûkxana giştî ya mezin ya Bexda ya destxeta bes li başûr jî yanî li Duhokê bêjîn destxetê kirmancî bi dest dikevin yanî heker însanek lê bîrêt. Bes mixabin destxetê me yanî belav in. Li ser pertûkxanê taybet yanî hindek mela, şêxa, pertûkxanê giştî yanî însanek wextê di vî karî de şûl biket, îş biket dê gelek zehmetê bînet. Geriyan pê divêt yanî tu biçî nik vî seydayî biçiya nik wê medresa he biçiya wî cihê he. Ya li Bakurê jî li bijin menteqa Heman tişt e. Heman tişt. Ê min tabii ev efû min xeberdana te birê lê te behsa malayan kir yanî girtina berheman peydakirina wan zehmet e. Ji ber ku mesela li başûr li bakur jî mesela min gelek akademîsyena lêkolînera kesên ku dixwazin edebiyata klasîk de şûlekî bikin karekî bikin min vê yekê dîtiye dibêje destxet ya jî berhemek li cem seydayekî ye seyda nade me. Weye. Ew îç astanga ye. Tabî seyda jî ji ber ku wî bi qedr û qîmet dibîne naxwaze bide kesekî ê tabî ca ku nede kesekî nagije me jî. Em jî pê haydar nabin yanî. Lê herêmê jî ez bawer im tiştekî bi vî rengî jî heye yanî. Heye heye eynî tiştî ye. Bes muşkîla me çi ye? Yani ev yek ji yek ji astengan e. Ew kesê destxet li cem hey nadet. Boçî nadet? Belkî gelek sebeb hebin. Hindek belkî demî de tirsiyan yani tiştê kurdî û bi nivîsîna kurdî û netwêriyan yani aşkera bikin. Hindek jî îhtîmal e meseleka Hizir biketin tu dê vê destxetê bey dê deya çapê dê pê para wergirî û dê zengîn bî û ser hisêba wî yanî hesîdiyê dibet nabet. Hindekê te hîn wekî te gotî hisêb dikete ve kulturekê bab û bapîrê tu yê pîroz e çênabit kes dest biketê. Bes niha bi sanayî ketiye yanî ewdî heye, skener heye, fotokopî heye tu şey eynî nusxê ya wî seydayê pêlê li cem ne jê ne wergirî. Mobaylê mesela li cem wî fotokopî bikey. Yanî ne zehmet tê de nîne niha. Ji ber hindê jî niha sanahîtir ketiye piçekê. Gelek seydayê tene ke tu biçe nik bijî ez nabim. Kitêba te her bo te ye. Bes heke tu bixwazî yanî iznê bide ez ê fotokopî bikim. Hindekê tene iznê den, hindek wê jî iznê jî naden. Yanî mixabin ev e yek ji kêmasiyê me ye. Ev kêmasiya me Kurda bi xisûsî ye yanî. Belê belê. Ji ber ku mesela di Tirkî de ez bawer im yanî Kêm tiştê wisa min dîtiye, pir kêm dîtiye. Ê tabi wan berhema jî dernekevin hêjeyê min. Ew wê dewlemendiya zimanê me yên kurdî yên dîrokî jî dernakeve holê. Dernakevin belê. Ê tabi ew jî kêmasiyeka me derdixe holê. Belkî hê jî Meleyê Batê ku me bas kir, belkî hê jî helbestên wî hê jî hebin ku me peyda nekiribe. Dibe ku hebin yanî. Yanî berî ne dorî çend meheka Şi'reka Meleyê Batê ya taze me dît, çap nebibû heta niha. Yanî her destxeteka tu vekeyî hinde tiştên nû tê de derdikevitin. Êvca eger def destxeta nekevine ber dest, em dişkîrê yanî bînîn. Hêje em ez ê tiştekî dî bêjim. Niha yanî kesên ku li herêmê dizanin Duhokê, Zaxoyê, Amediyê wan wê menteqê dizanin ji xwe dizanin. Ê ku nizanin ku piranî jî nizanin em wisa bêjim ya jî em bêjin bi piranî temaşevanê me hindik zanin. Li wê derê van xebata çawa dimeşin? Yanî saziyek heye li dû van diçe yan wek te hêjayê min tena serê xwe wek şexsek li van deran dikole, lêkolînê dike, li dû van diçe. Kêmasiyeka me di vê warê de heye yan jî her kes şexsî ye? Mixabin her wekî Ehmedê Xanî berî 300 sala pitir gotiye, Em kurd qedrê qelemî nizanîn. Yanî bihayê nivîsînê, bihayê kitêbê mixabin yanî ev êşa me ya her wekî ezelî ye. Yanî heta niha jî ew kesê dinivîsit dîv berhema digeriyet yanî belkî bihayê xwe sab wî şeklî nîne. Çi sazî mixabin yanî bo bijîn dîvçonê, lêgeriyanê, komkirinê belkî bi nav hebin. Yanî wek şekil hebin bes ku fi'lî bi kevnekarî biçin kêm in. Yanî nabêjim nînin bila em gelek reşbîn nebîn. Bes mixabin ne li wî astiyeyê ku em dixwazîn. Ji ber hindê pitir em yanî meselê kesayetî ye, şexsî. Em çi mesela bijîn mesrefek bitin, westiyanek bitin, dîçon bit kêmiya heye. Yanî çapkirin heye. Mesela vê gavê tu berhemekî hazir key Ê klasîk bit çi bit dezgehê heyîn bo çapkirinê. Belkî hesken jî çapkirin. Lê mafê çapkirinê, mafê nivîserî mixabin nîne. Yanî nivîser wekî em kurdî gotinek me heye em bijîn bite palê pêşî. Yanî zehmetê dibetin belkî salekî du sal sê yal dîv kitêbekê digeriyet. Kitêbê hazir diket dete dezgehekî çap diketin çi beramberî wê çi nawergirit. Li gel vê yekê jî xwîner jî kêm in. Xwîner jî kêm e. Gelek kêm in yani. Muşkîla me xwînerê me mesela em bêjin li devera me ya parêzgeha Duhokê yanî muşkîleka me ya mezin heye. Em wekî te gotî em bi herfêt erebî dinivîsîn û heta herfêt me yê erebî jî ne ew herfêt klasîk in wekî berê mela destxet pê dinivîsîn. Nûjen in yanî fethe û kesre û ev tişte tê de nîne. Ji ber hindê bes li menteqa me tê te xwendin. Mesela li Bakurê bi herfêt latînî dixwînin. Hindek mela jî hene bi herfêt kevin Dixwînin ev e neşin bixwînin. Lew kitêbê me mîn te çarçoveyê bêjin parêzgeha Duhokê de. Hindek Îranê mesela ev cihêt kirmanç li heyîn tişên bixwînin. Car û bar em hindek kitêbêt me têne wergeran bo latîniyê. Mesela şeş heft kitêbêt me belkî pitir li Nûbiharê hatîne latînîkirin. Bes mixabin ew kitêbêt me yê dîtirê têne yanî çarçovekirin. Çarçoveyeka jî biçûçik. Yanî biçûçik e. Ji ber hindê mînet yanî belavkirina wê gelen nîne. Melûm e ji wextê kitêb şikilekî mezin belav nebû. Heta meselê Faydê pere yo bijîn xerciyekî de lê bi zevre jî nîne ew jî peyda nabidin. Hêjê min mesela tu ser edebiyata klasîk tu dixebitî şerha Maleyê Cizîrî jî ew jî derkete. Belê. Tabî Maleyê Cizîrî dema ku mere behsa edebiyata klasîk ya kurdî dike ez bawer im şexsiyetekî herî bilind e, asta herî bilind e. Bilindahiya wî li gor min ji ber ku zimanekî wisa nivisandiye Tu dixwînî, tu cuda jê fehm dikî. Ez dixwînim, cuda jê fehm dikim. Yekî din dixwîne, cuda jê fehm dike. Yek bi aweya edebî dinêre, yek bi aweya eşqê dinêre, yek bi aweya wek tesewufî em dibêjin lê dinêre. Ji xeynê vê mesela Maleyê Cizîrî de ku tê ku meriv li berhema wî ya wek bêjin meriv lê dinêre, berhema wî dinêre. Di edebiyata klasîk de ji xeynê wê mesela Ehmedê Xanê ya jî em bêjin Feqiyê Teyran ku Feqiyê Teyran pir zelal nivîsandiye. Dibe ku ev îhtîmal e ku ji ber ku Feqiyê Teyran zelal nivisandiye, qedrê wî yê di edebiyata klasîke ya kurdî de hewqas ne bilind e. Ji ber ku mala hê jî belkî neyê fehmkirinê, tu çawa dibînî yanî girîngiya mala li ser edebiyata kurdî? Yanî wekî te gotî di edebiyata kurdî de ya klasîk du medrese hene, yanî du qutabxane bijîn medrese yê edebî. Belê. Ya Melayê Cizîrî serkêşiya wê diketin. Bi erebî em bijînê bo nuxbê yanî bo desteka hilbijartî ew dinivêsit. Hemî kes tê nagihin. Yanî heta bijîn mirov nav mela û ewa jî de belkî hemî kes tê negihin. Ji ber ku erebî divê meriv zanibe, farisî zanibe. Ne ji bilî mesela erebiyê jî. Heta hinde cara tu peyvê tu yê têdigehî. Tu zanî ev peyve mana wê çi ye. Bes mealê we yanî Mana giştî bêjin ya am çi ye mirov li ber mirovê aloz dibit. Feqiyê Teyran û tebîî piştî wan jî mesela şairê tatîn hindeka piştevaniya bêjîn rêça Melayê Cizîrî ya kirî hindeka Feqiyê Teyran ya kirî. Ew ezmanê em şên bijîn navbera edebê şe'bî yê folklor navbera edebê resmî de qonaxa wan dikevte navberê de. Ji me hindê xelk pitir tê digehetin. Lew xelk berê xwe dete Cizîrî adet tiştê mirov tê negehet an ya asê bit piçekî bi çavekî bilind mirov seh diketê. Lew Cizîrî bihayê wî pitir e. Ji ber ku digel hemî kesa jî naaxivit Cizîrî. Tiştê xwe jî sade û sanahî nadetin. Tesîra Melayê Cizîrî ser edîbê klasîk zehf e. Yanî me kitêbek niha berhev kiriye hêjta ne ne çap bûye. Di navbera Melayê Cizîrî û şairên Kurd de. Ji bilî yanî piştî Mela ji serdemê Melayê Cizîrî û heta niha sîh şair pitir me peyda kirîne. Şairê Kirmanc şiirê Melayê Cizîrî yan texmîs kiriye yan tezdîs kiriye yan taştêr kiriye. Sîh şair tê hene. Yanî tesîra Melayê Cizîrî ser sîh şairê klasîk Heye belkî hêşta jî hebin me nedîtibin. Lew tesîra wî li ser yanî her şairekî dî pitir tesîra Melayê Cizîrî ser şaira heye. Hêjê em ez ê tiştek bêjim. Niha tesîra wî bêguman heye ji ber ku bi zimanekî wisa dinivisîne. Ez dixwazim vê jî hîn bim. Yanî heyamek heye ku divê divê wisa were nivisandinê. Yanî mesela wextê Melayê Cizîrî em bêjin populer dibe wê hêngê ku Yek bi vî rengî were nivîsandinê. Yanî tiştekî binivîsîne kî çi bixwaze bira wisa fam bike. Yanî wê hingê wisa dihate nivîsandinê dema mesela bêjin Feqiyê Teyran de bi awayeka din bû divê her tişt zelal bûna tu çawa dibînî yan jî ev rihê male bû wisa tarzeka wî wisa çêkir ku li hemberî wî jî mesela Mewlana hebû bêguman jî yani. Ev du yanî belkî gelek pitirş egerekê hebitin sebeb yanî pitirş yekê bin. Yek ji wan mumkîn e yanî mumkîn e ew ê bijîn mistewa astê rewşenbîrî yê ilmî yê Feqiyê Teyran negehişt bi tey Melayê Cizîrî. Yanî Melayê wekî ji navê wî diyar Feqî. Meriv dikare çi wisa bêje? Yanî mumkîn e. Mumkîn e yani wisa. Mumkîn e Feqiyê Teyran mesela ji ber çi dibijinê Feqî mumkîn e xwendina xwe temam nekiribit. Yanî îcaze nestandibit lewa her navê Feqî ma digel. Mumkîn e meselen Feqiyê Teyran hindî Melayê Cizîrî xwendin nekiribit. Mesela tebehur bêjîn navda neçûbit. Ji ber hindê astê wî yê ilmî ne ku em yê Mele Feqiyê Teyran kêm dikeyn bes negihişt bi te yê Melayê Cizîrî. Mesela vêga vêga mamostayek gelek ilim xwendibin, gelek ezmana bizanitin, gelek kitêba û îcaze û eve hebin. Melûm e mustewayê wî ilmî, rewşenbîrî wekî yekê dîtir e nabit ku kêmtir bitin. Evê belkî tesîrkir bitin. Yanî mele feqiyê Teyran û ewê piştîngê serê çawî jî çûn gelek ka tu berê xwe bidê feqî ne. Yanî negihiştîne bijîn melayê ji 12 ilmiyê derbas nebûyne. Yan jî belkî feqî mesela xwe pozbilindî nekiribe gotibe ez Yanî ev egerek e. Egera du jî mesela bêjîn serçavik yanî mesadir jêder. Jêderê Feqiyê Teyran, jêderê Melayê Cizîrî belkî cihek cuda bin. Yanî Feqiyê Teyran pitir îhtîmalê girêdayî bit folklorî ve. Ezmanê folklorî. Zimanê folklorî jî zimanekî sade ye yanî sehl e. Çimkî bo xelkî hemî tête pêşkêşkirin. Melayê Cizîrî belkî pitir jêderê tu yî Hafiz bitin, Rûmî bit, Celaledînê Rûmî ev ê tosa yê mezin. Jêderê wan jî pê tesîrê lê dikin. Yanî pitir sebebekî hey ku ev çenda hev peyda bûyî. Hêjê te dî mesela Ehmedê Xanê meriv dinêre li rojhilatê başûrê Anadolê yanî yê Tirkiyeyê em bêjin yanî li ser ciyekê mesela Agiriyê li nêzîkê Cizîrê tê Cizîrê ji Diyarbekir jî melayê Cizîrê meriv dinêre dîsa li wê menteqê ê melayê Batê dinêrê Feqiyê dinêrê li wê menteqê de çi xêr e ev her kes li wê menteqê de dertê mesela ez ji Diyarbekir im. Min jî dixwaste ku wek bêjin helbestvanekî. Gelek şairên me hebin. Bira hebin yanî. Wê derê xusûsiyeteka wê heye yanî tesîra erdnîgariyê ye yan tesîra girîngiya medrese yan jî tiştekî din heye. Tu çawa dibînî? Yanî li edebiyata kurdî heta niha yekemîn şair kurdî berhemê wî gehiştiye me şaireke dibêjine Mela Mehmûdê Hemîdî. Şi'reka wî heye 27 beytê hene. Bi kurdî û farisî û erebî û tirkî nivîsiye. Yanî beytek bi kurdî, beytek bi erebî, yek farisî, yek tirkî. Heta niha ew taben li Amêdiyê bû. Şairê Sultan Husênî bû mîrê Amêdiyê. Berî Melayê Cizîrî belkî nêzîkî sed salayê jiyay, heftê heştê salekayê jiyay. Şi'ra wî heta niha yekemîn berheme gehiştiye me. Yanî yekemîn kes bi kurdî nivîsî şi'ra wî ku gehiştiye me, destê me de. Ew Hemîdî ye. Leqebê wî, texelusa wî Hemîdî ye. Navê wî Mela Mehmûd e. Ew li Amêdiyê jiyabû. Piştî wî mesela em bêjîn Elî Herîrî. Elî Herîrî jî ji mintiqa Herîrê ye ku niha dikevte navbera mintiqa Badînan û Soran de. Mesela bêjîn Melayê Cizîrî ku her jî dîsa ji devera Cizîrê bêjîn Mîrnişîna Cizîrê. Vê dîtirê mesela Feqiyê Teyran Melayê Bateyî Şêx Şemsedîn Exlatî ew jî li devera Badînan dijiya li Amêdiyê. Her çende eslê wî ji Xelatê bû paşê hate ewê devera hingî digote vê minteqê Hekarî ji bilî Cizîrê tabî. Hekarî wekî di kitêba de tête gotin ewa niha dibêjinê wîlayeta Hekarî û parêzgeha Duhokê ve yek bû. Yanî digote wê jî Hekarî. Hekariya mezin bêjîn. Ji ber hindê lehca yanî zimanê Duhokê, zimanê Colemêrgê, zimanê yanî yek e. Eger em erebiyê û tirkiyê jê derbixîn ev vatmînetin hemî di wekî yek lê. Ji ber vê çendê li vê menteqê destpêka serhildana nivîsîna kurdî ji xwe Elî Teremaxî jî her ji Miksê ye. Ew jî herengî ser bi hekarî ve bûn devê. Zimanê hekarî em bêjin lehca hekarî yekemîn lehca kirmancî ye. Di kirmanciyê de edebiyat pê hatiye nivîsîn û pitirîn şair Yanî eger em pijmêrîn wekî te jî hinek ji wan jimartîn, Xanî ji xwe ji devera Hekarî ye, Bateyî her wisa, Feqiyê Teyran ev hemî lehca wan Hekarî ye. Ji ber hindê bo demekê dirêj lehca Hekarî ez şên bijîn wekî standartekî bû bo edebiyata klasîk. Ji ber çi li vêrê peyda bû. Belkî ew jî gelek sebeb hebin. Yek ji wan sebeba medresêt mezin meselen li Amêdiyê medresa Quba Medresek bû li ser astê yanî deverê hemî meşhûr bû. Li Culemêrgê medresa Meydanê, medresa Zeynel Begê gelek medrese hebûn. Cizîrê medresa Sor hebû. Mîrêt wan, mîrêt Botan, Hekarî, Badînan ev her sê devere gelek harîkarî de'm yanî bêjîn teşcî ya rewşenbîriyê dikir. Ji xwe gelek şaira nivîsera wextê kitêba xwe nivîsiya gotiye ve Li ser daxwaza filan mîrî, li an ser zemanê wî wisa me ya nivêsî ya kiriye diyarî bo wî. Ewan gelek teşcîa wan dikir, yanî piştevaniya wan dikir. Belkî ev yek ji wan egera bitin hebûna medresa, paldana ya mîra bo nivîsera, ev hindek ji wan egera bûn ku lêrê peyda bûn. Hêjê min te behsa wek bêjin hinek medreseyan jî kir ku Maleyê Cizîrî de Meriv lê dinere armanceka wî ya xusûsî ku. Bêje min vê kitêbê ji bo vî tiştê nivisandiye meriv zav nabîne. Lê di Ehmedê Xanê de di hinek berhemên wî de ku mesela Nûbihara Piçûkan de meriv dibîne ku Ehmedê Xanê ji bo zarokên Kurdan nivisandiye. Da ku hîn bibin yanî hînê xwendinê bibin û fêrkirinê bibin. Di Meleyê Cizîrî de vê asta wî em bêjin vê asta wî ya ku li ser Ehmedê Xanê em bêjin tesîrî ji hevdu bêguman îllekî bi hevdu girtine. Tu çawa dibînî yanî Ehmedê Xanê tamam armanceka wî hebîye, armanca wî xisûsî ji ser vê meselê sekinîye. Lê Meleyê Cizîrî wek bêjin çarçoveya xwe wisa teng nekiriye. Yanî Xanî ev Ev ji ku tê yanî tu çawa dibînî? Ehmedê Xanî mesela ev dîwana Xanî me de çapê ew şerha wê ye, şerha dîwana Ehmedê Xanî. Yanî ji bilî Mem û Zînê. Ehmedê Xanî çend qesîde hene, şi'rê wî û nûbihar heye, a nûbar ya durist er em bêjin. Her wisa eqîdename heye ji bilî Mem û Zînê. Xanî ew nûbar bo zarokan nivîsiye. Eqîdename her wisa dabibte kitêba rêzê. Mem û Zîn bo hinde tiştê dî nivîsiye. Yanî wekî ew xwe dibêjitin şerha xemê dil bikem fesane, Zînê û Memê bikim bihane. Yanî Zînê û Memê kiriye bihane. Bo çi? Şerha xema dilê xwe ya kirî. Xema dilê wî çi bû? Mesela layê eşqê, layê netewayetî, mesela em bêjin halê Kurda li wî demî ew berfirehtir e. Yanî mesela Memûzîn çarçovê berfirehtir e. Eger tu berê xwe bide qesîdê tu wî hêşta firehtir e. Rast e mesela hindek qesîdeyê bi Mîrê Bayezîdê gotî, hindek mesela qesîde cuda cuda hene. Belê Xanî dîwana wî çarçovê wî berfirehtir e. Yanî ew te gotî bo zaroka nivîsiya bi tenê du berhemê dixwe nivîsîne. Eger çarçoveyê xanî jî yê berteng nîne, yanî qesîdê tu wekî Melayê Cizîrî negotî ev qesîde min bo filan tiştî bi tenê nivîsîne. Di qesîdeyê tên xezel e, hindekê hê mersiye ye, hindekê tên medîhe ye. Ji ber hindê çarçoveyê wî yanî meydana wî tê de karkirî jî ya berfireh bûye. Belê. Belê. Hêjayê min gelek pirs hatine. Xweziya min negotina pirsê we ev ji ber pir pirs hatine. Sohbeta me jî naxwazim xirab bibe. Gotiye di me di Meleyê Cizîrî de xisûsî dema ku şerhkirina wî de tirsek jî di meriva re çênabe ku mesela bije Seyda çi ye şerha wê kiriye ji ber ku fahmkirina wî cuda cuda ye dije bi çi awayê çêkiriye û em ê vêna li ku derê peyda bikin ez bawer hê derneketiye ne wisa? Belê derketiye. Derket. Yanî li başûrê heye li niha pîşangeha Hewlêrê ya kitêba heye li tê de belav bûye li Duhokê pirtûkxane heye. Îşala dê bi ête wergêran bo herfêt latînî jî yanî me ew biraderêt Weşanxanê niyet e heta ev sala temam bibit çapa latînî jî belkî derkevitin înşallah. Xanî Cizîrî yanî du tirsiyet heye ji bilî vê jî. Cizîrî beyteka xwe de bi erebî dibêjitin Helle lehu'l qetlu bi şer'il hewa men keşefe sirre we bi sirrî bah. Ew kesê sirra xwe ya eşqê aşkera biket şerîetî, hukmê şerîetî heqê wî kuştin e. Helle lehu'l qetlu bi şer'il hewa yanî bi şerîetê hejê kirinê. Bo çî? Çimkî hindek remiz yê heyîn amî tê nagihin. Yanî Melayê Cizîrî bi xwe li cihekî îşaret tê detin, dibêjitin hindek tekfîra me dikin. Yanî me kafir dikin ji ber van gotinê tenê. Ji xwe Hellac û evê tu wekî Melayê Cizîrî eynî fikir dikir, hindek ji wan fetwa bi kuştina we hate dan û kufra wan hate dan û ji ber hindê dema tu şi'ra Melayê Cizîrî şerh dikey eger tu bi vê menayê şerh key bi vê zalaliyê yanî îhtîmal e gelek kes bêjin ev e kufr e. Yanî ev e kufr e ev e. Û tu eger tewîl bikey jî gelek dê bêjin ev e yanî Ba daye yanî mesela ji ber vê çendê em hinda cara heybetî dirawestin yanî tu zalal key aşkera key yan jî tu xêr me'na lê bidey ev e tirseka wê ye. Tirsa dîtirê jî wekî me gotî jî berî niha şi'ra Melayê Cizîrî. Melayê Cizîrî tiştê xwe muemma diket. Yanî heta tarîxa danana dîwana xwe muemma ya gotî. Tarîxa bona xwe ji vê zulmat û deryayê ji mewcan qet xeber nayê. Çi kesî piştîngî bişt ji herfa mah û salê me nehat der şeklê falê me. Eger tu ji herfa mah û salê me nehat der şeklê falê me bi hisêba ebcedî derbêxî derdikeve 975 hejmara wê. Ew sala ya Melayê Cizîrî tê de hatiye ser dinyayê. Yani Cizîrî tiştê xwe bi sanahî nadet. Ji ber hindê her kesek wekî xwe tê digihet. Tebîî ji ber çi mesela heta niha belkî nêzîkî heft heşt yan deh şerhê Cizîrî hatiye danan. Çunki herî bi şiklekî têgihiştî. Ez bi şiklekî divê bi malkê digihim, me di vî şiklî mena kem. Seydayekî dî bi rengekî dî. Yekî dî bi hêjayê min navî nehate şê min. Ew jî şer'a wê dike, paşikê tê xewna wî çi dibe? Belê. Ew dibêjin yanî bi gotin e me wek nivîsîn nedîtiye bes gotin tê de gotin. Dev jê berdê de. Dibêjin hindek dibêjin Mela Mela Xelîlê Sêrtî ye. Hindek dibêjin Mela Yehyayê Mizûrî ye. Ji xwe her du hevalê te yek bûn. Pêk ve feqî jî bûn. Li Quba li Amêdiyê xwendibûn. Yanî dibêjin ewî niyet bû dîwana Melayî şerh ketin. Bi şevê hate xewnê gotî ma tu çi dizanî min çi gotiye heta tu re bî SPD gotî ez min dev jê berda ez çê nakem. Vica eger ev rast bitin çunkî me wekî nivîsîn jê der de nedîtiye masadira de. Eger rast jî bitin yan eger xwe çêkirin jî bit ev gotine mena hebûyne mela gelek tirsiyan şerhkirina dîwanê digotin ne ku em nezanîn durist çênekeyn. Heta mesela eger tu sekê şerha Zivingî yan Mela Ebdulselamî jî li gelek ciha wextê şerh dike dibişt ev e wek ku ez tê digihim. Ema qesda Cizîrî çi ye em nizanim. Yani hindek ciha jî dibêj serve serve şerh diket dibêjtin ev e şerha zahirî şerha batinî jî ez nizanim ev e behreka kor e neşin xwe pavê me. Yani şarih jî ew ê şerh kirî jî hindek ciha tirsit yani ew dîna ket. Bes gel hindê jî Yani mirov tişêtin herêk boçûna xwe bêjit. Ez dê wekî ez tê digihim dê bêjim. Tu wekî tu tê digehî. Paşa rojê de belkî yek bêt va şerha hemiya kom kete ser ku tiştekê dî jê derbêxetin. Belkî hindek dest xetê dikevin derkevin yê di berê hindek kesê dî şerh kiribin, şikilekî dî şerh kiribin. Ew çi mani'î nîne, yani nab tu asteng tirê kirin. Ya rast hêjeyê min niha mesela dîwana Melayê Cizîrî li cem min heye bi kurdî ye yani kurdî latînî. Ez bawer im dibe ku ya te be jî hêjayê min. Ya latînî me ne ya min e bes ya herfêt erebî nûbiharê ew herfêt klasîk ew ya me. Ya ji xwe ya çapa nûbiharê ye ew ji çapxaneya nûbiharê derketiye. Hêja min dema ku ez wê dixwînim yanî piçek erebîya min jî piçek heye li gel xwe. Tam kurdî jî heye, tirkî jî heye. Ez lê dinêrim dema ku ez dixwînim famkirina wê ez Pir zehmet dikişînim. Heqeten zehmet dikişînim. Min li çavê xwe zaf li şerha digeriya. Min digot ka ez zêdetir fehm bikim ka ev vê peyvê ji ku der hene. Ji ber ku tu xurû dixwînî û hema tu ser de derbas dibî. Yani wê lezeta wê ya kûrahiya wê tu zêde nagihê. Ca şerhkirin ji bo me genca, ji bo nifşa me, ez dibêjim ji bo ku hem fehmkirin hem jî zêdetir lezetgirtina ji şiirê mela û helbestvanên dinê û Edebiyata klasîk ya kurdî ez dibêjim ew ê ji bo wî baş be. Pêşniyazeka te heye gelo mesela ji bo me, ji bo me genca, ji bo nifşa me da ku meriv ana halê hazir em her kes di karekî xwe de ye. Di nav kar de em mecalekî dibînin em ratin kitêbeka kurdî vedikin. Ew vekirin jî ew hewl jî ez dibêjim gelekî pîroz e, muhîm û girîng e. Ji ber ku kêmasiyeka me xwandinê jî heye ne tenê kurdî de yanî. Yanî bi am yani em bêjin. Di vê serdemê de tu çawa dibînî? Yanî edebiyata klasîk ya kurdî, kesên ku li dû wê ne, rewşa me niha, tiştên ku tê nivisandinê tu çawa dibînî? Wek kêmasî, wek zêdehî? Kêmasî heye mixabin yanî me wekî me berî niha gotî çi dezgeh yanî muessese yê resmî bêjîn, yê hikûmetê, yê ku mesela dewlemend bin. Pişt re nînin vî karî bikin. Mesela vê gavê dîwanek derkevit, şerhek derkevit, heke bi rêka elektronî ya ta mesela bêjin mobaylê, internetê bête dirust kirin û bernameyekê yanî taze bitin û genç tê de bi. Çunkî genç niha pitirê girêdaye bi internetê ve, pitirê girêdaye bi mobaylê ve. Yanî ev bêne çêkirin, yanî bername çi bername bêne çêkirin pitir dête xwendin. Mesela dîwan eger tu internetê de biçî gava te viya vekê şerha wê hebitin, mesela mûsîqa wê hebit heta Hebit bi deng hat bite gotin. Ev ê gelek yanî mafay gehîn te edebî klasîk. Ji ber ku eger pêşî jî ez bijim te îşaret da vê çendê eger em berhemê boriyê dixwe nezanîn nexwînîn em neşîn pêşerojekê jî bixwe ya ji vekeyn. Vêca em divêtin Hinde dezgeh hebin yan hinde kesê şaraza hebin yan heta hinde kesê dewlemend hebin piştevaniya vê çendê bikin, piştgiriyê bikin. Ew kesê şaraza tê de, elektroniya te de, bijîn te mobayla de, te internetê de ev berhemê nû derdikevin bêne belavkirin tu wara jî de. Ji bilî kitêbê jî mesela vêtin hebin bi herfêt latînî hebit herfêt yêt erebî jî û tiştekî dî giring heye mesela Cizîrî Xanî Teyran e. Pêtiviye bêne wergêran bo zimanê dijî. Belê. Yanî mesela bi tirkî, bi erebî, bi farisî, bi. Îngilîzî, zimanê dîtirê jî bila xelk me binyasit. Mesela boçî Hafizê Şîrazî dinyayê hemiyê niyasiye. Fuzulî mesela. Çikî berhemê we hatiye wergeran bo Îngilîzî, Almanî, Fransî, zimanê zendiyê dinyayê. Yani mixabin berhemê me Cizîrî kêmtir nîne ji Hafizî. Bes Cizîrî nayête niyasîn. Boçî nayête niyasîn? Çikî bêxudan e. Xanî nayête niyasîn. Bêxudan e. Ê me heke mesela kes nebit xwe lê bikete xudan dewlemendê me mesela bijîn ew cihet dezgehê me yê vê tindek hevan xwe lê bikene xudan wergerine zimanê biyanî jî da alem binyasit. Hêjê min di pêşerojê de xebateka te heye gelo? Mesela ev şerh xilas bû ji xwe. Şerha Cizîrî me xilas kirî. Şerha Xanî jî ji xwe bi erebî berî nihe me çêkiriye. Şerha Elî Herîrî qesîdê wî min ew ya xilas kirî. Bes hêjta ne çap bûye. Niha em kar dikem ser şerha Melayê Bateyî. Melayê Bateyî. Yanî me niyet ev dîwanê mezin yê klasîk. Belê. Bateyî, Cizîrî, Xanî, Şêx Noredînê Birîfkî çend şairekê mezin me yê teyîn yê klasîk. Heger Xwedê firsetê bidet ew berhemê wan yanî em wer şerh keyn bo hindê de cîlê nû tê bigehet. Şêt bixwînetin qotabî meselen li unîversîteyê li medresê dî. Yani çend dîwanek dest min de hene ez nike kar bi we dikim ku wergerime Kurdiyê şerh bikim. Hêjayê min ji bo xebatên te ez te pîroz dikim û ji bo xebatên pêşerojê jî hêvî dikim di demeke nêzîk de derkeve û ca dîsa em li ser wan berheman ca ev car xeber didin ez wê hêviyê dikim. Hêviya Xwedê înşallah. Gelek gelek spas dikim mala te ava be. Te me neşikand hatî ji Duhokê hatî vê derê bû mêvanê me. Mala te ava be Xwedê kêmaniyê nede înşallah. Temaşevanên hêja sohbeta xwe ya li gel edebiyata klasîk li gel mamoste Tehsîn Îbrahîm Doskî em ê li vê derê xilas bikin. Mijareka me dî jî heye.